Ed rojeka pîroz de ku roja eynî ew bi tenê di mawê demjimêrekê de, eb egerê vayrûsê koronayê Semîra û Emîra giyanê xwe ji dest den. Ji berî hefteyekê jî ev herdu xîşke li goristanê bûn ji bo veşartina termê deyka xwe. Qedera Heyzeranê digel herdu keçên wê ew bû ku çîrokeka diya trajîdiya serdemê koronayê li Duhokê bihête tomarkirin. Dêka hevalekî me wextê emrê Xwedê Teala kirî, em çûne mizgeftê, me nivêj ser kir, emrê Xwedê Teala kir. Û di wê rojê de subhana kiçê wan jî hazir bûn wêrê. Li piştî hingê isbuekê her telefona min hate kirin, ez çûme wêrê gotî wela kiça wê jinkê emrê Xwedê Teala kirî. Subhana me nivêj ser kir û ez rînşt me xwarê. Me gotî heta Hefare dirist ketin qebrî em dê li hîviyê bîn înşallah. Min gotî ev rike xutbe ye hema ez dê Sûretul Kehf xînim wek sunnet. Min Sûretul Kehf dixwend. Ez ê rêniştî me û mirovê tu yê jî ser cenazeyê û birayê we ew bûn û kes bûn Quran dixwendin û dua bû dikirin. Min Quran teqrîben ez gihiştime di mahîka Sûretul Kehf sehtike mê bi hewarkî ve mirovê tu yê ser cenazeyê rabûn. Min gotî ev e çi mesele ye? Gotî gotî xîşka wê ye ya dî ku her cêmka wê jî bû. Gotî ew jî emrê Xwedê Teala kirî. Em mayne ve ew cenaze jî îna ve û piştî hingê eyalê wê hat rastî yanî mewqifekî ne xweş bû çunku meselen du kes di wextekî de demjimêrek teqrîben navbeyna wan de bû emrê Xwedê Teala kir. Van her du xîşka a geşmirina hevdu nebû û her yek ji wan li nexweşxanekê bû. Lê ji ber ku rewşa wan roj bo rojê berev xirabtir vediçû, Derencam her du kawe xer kir. Şert nîne meselen tu bêjî pave du di malekê de. Yanî dîr nîne bi xwedê pênc di malekê de, şeş di malekê de. Ve vayrûs e. Vayrûs kesê nanî tu bêjî pave meselen di malekê de du xîşkin an du biran e an dayik û bav in bi hema dikeyne hesadê yekî. Nexêr. Eve vayrûs e bi xwedê dîr nîne malê xirê safî ket. Yanî eva wer eve berî nike jî li def me ye rî day. Haletê dî her du xîşkêtêk bûn, yekî li în'aşê bû, yekî li vêrê bû. Her du li bin cîhazî ve bûn. De cihêl bûn, rast e cihêl bûn. Bes heko îltîhabê girt êk û vayrûsî zal bû li ser, ekîd dîmayîkê giyan ji dest dane. Û her du ku li defê jî nebû mesela ku tu bêjî êk tirsiya bî tişî ber ya dî ne. Êk li în'aşê bû, êk li vêrê bû. Bes qedera Xwedê wisa hez kiribû yanî ku her du wextekî de bin. Yanî mesela wan hay şê ku tu nebû ku bêjin êk ji tirsê têkî da, êk ji qehrê têkî da ne. Mirina vê deyikê digel her du kiçên wê di mawê hefteyekê de Çîroka yekê nîne ku bi vî rengî li Duhokê rî dabît. Belku pêştir jî Lîwa We'dilla Sêlkî digel kurê xwe û xîşka xwe bi egerê koronayê giyanê xwe ji dest dabûn û çendîn haletên dî yên bi vî rengî rî dayne û vayrûsê Covid 19 çirayên gelek malan vemirandîne. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peya, qeza Sêmêl.